Çûyîna Avê Robert Frost Xwendinawe û werger Rizgar Elegez Bîra li ber şêmîkê avlê min çiqî bû, loma me rabû da bêdirok û satila, ketine nava zeviyên li pişt malan, ku li çên bigerin dibe ku hê dikişiya. Mîne bêdilî çûyînê re bibe bihane, ji ber berêvara payîzê sayî bû, sir jî bû yên malê bûn ew zeviyan û li ber çêm dehla me li wir bû. Me çil panzda wekî xwe bigihînine hîvê, ew giran giran hildihat ji piştdaran, ew şaxên ripê rûd xalî ji belgan, bêyî çivîk bêyî pêlebayan. Lê xêlekî di nav dehlê da em sekinî, wekî cinan wê em veşartin ji hîvê, ji revê re amade li weşartina nû, bi tîqetîq dema wê em didîtin zû. Em li ser pişta hev li yalîkî sekinîn, derî li guhdanê me dişiya mêzekin lê, û di bêdengiyê da em gihîştine wê, me bihîst, me dizanibû me bihîst ew zê. Berateyek wekî ji erdekî tenha, wê rijînê dikir şirrîneke narî, zû kava ew dilop bêrmê da dibûn serav, mînanê dir ku dikirin şûrekî zîvî.